Ji vê mijarê jî bînerên me derbasî rewşa herê dawiya li Sûriyê dibin. Îsraîl û desthilata Şamê li hev civiyane. Çapemeniya Îsraîlê ragihand ku berpirsên Sûriyê hevdîtinên rasterast li gel Îsraîlê pêk anîne. Rojnameya Haaretz ya Îsraîlê got ku berpirsên Sûriyê di meha Nîsanê de serdana Îsraîlê kirine û hevdîtinên veşartî yên rasterast li gel berpirsên Îsraîlê kirin. Li gorî agahiyên ku rojnameyê berpirsên her du aliyan ji Wezareta Parastinê bûn û hinek berpirs ji Quneytrayê jî hebûn. Haaretz destnîşan kir ku civîn çend rojan dewam kirin û di heman demê de şandeyek ji Durziyan jî li Îsraîlê bûn. Berî niha desteya Televîzyona Îsraîlê got ku danûstandinên Enqera û Til Evîvê derbarê Sûriyê dîsa li Bakoya Ezrebîcanê dest pê kirin û vê carê Îsraîl sê merc danîne pêşiya Tirkiyê. Bi gotina desteyê Îsraîlê xwestiye tu hêzên ewlehiyê wê dixin metirsiyê nêzî sînorê wê yê li Sûriyê nebin, çekên stratejîk li Sûriyê nebin û divê Sûriyê gefeke rasterast ji bo Îsraîlê çêneke. Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şerah li Parîsê eşkere kir ku hewldana aramkirina aloziya di navbera wan û Îsraîlê de tê dayîn.